Merheba ji we re gelî beşdar û guhdarên min î hêja, carekî dî jî ez ji we re dibêjim bi xêr û xweşî, bi aramî û aşîtî û selametî bimînin înşellah. Carekî jî di bernama Şîrova Xewna de li hember we me. Xewnê we xweş, şeva we xweş, şeva we xweş, xewnê we xweş û xewa we xweş be înşellah. Guhdarên hêja, bernama me îro ya xewna Teqê şûştinê de ya. Şûştin. Yanî însan di xew de xwe bibînî, bişoyî, xwe ğusl bikî. Çi ya? Şîrova wî çi ye? Dibê ê ku bibînî di xew de xwe bi ava paqij bişoyî, bi ava paqij xwe cinabetê bişoyî, çi ye şîrova wê na? Ew delaletî ku ew însan wê tobe bikî. Ê di xew de bibînî gawa wî bi aveke paqij ğusla xwe cenabetê dikî ew însan wê tobe bikî. Û wê wacîbatê Xwedê pêk bênî. Û ew însan wê qenciyê kî. Wê qenciyê kî. Wê qenciyê bi dê û bavê xwe kî, wê bi xwediyê xwe kî. Ê ku bibînî di xew de bi cinabeta xwe dişoyî bi ava paqij û ji stan bî demsal demsala çêle bî ew çiya Elamete ku wê hinek siqintî wê biqeherî qehrwê jê re çêbin. Ve yuqtesa bi ma'l harî fî zeman şitayî eger însan bibîn di xew de diha di jistanê de di çêle de xwe bi ava germ bişoyî ew delaletê ser fêdê dikî û serkar dikî û şîfa ji nexweşiyê ye. Nexweşiyê wî hebî wê şîfa bibî. Ê ku bînî di xew de gewa wî xusla eydê dikî yanî roja cejnê ya xusla cejnê dikî yanî ji ber ku cejna xwe dişoyî ew çi ya? Eyda Remezanê bî ya qurbanê bî ferq nakî. Ê ku bînî di eydê de xwe bişoyî eger azib bî bêkar bî wê bizewcî. Ê ku bibînî di xew de ji bonî ewa rojê xwe dişoyî te dî wextê ku roj xera dibî roj tê girtin sinetengiyek xwe bişoy. Vêca bibînî wê sinetê pêk tênî yanî ğusla xerabûna rojê dikî wê hinek nexweşî lê peyda bibin. Zehmetî wê çêbibin. Ê ku bibînî gawa wî ji bonî dua baranê xwe dişoyî ew jî kê hinek siqintî wê lê zehmetî wê lê peyda bin ji tiştna wê biqeherê. Ê ku bibînî ji bonî ku însanekî mirî şûştiya ve jî ew jî xwe dişoyî ne şûştina şûştina mirî jî heye. Yani yek mirî bişoyî piştre yek xwe bişoyî ew jî sinetek e. Ve jî ê ku wê di xew de bibînî çiya ew însan wê bi ehlê xefletê re hevaltiya wî çêbî. Belê. Ê ku bibînî gawa wî ji bonî ku mirî şûştine xwe dişoyî, eger kafir bî wê misilman bî, dîn bî wê rehet bî û eqlê wî yê serê wî na. Ê ku bibînî ji bonî îhrama xwe dişoyî çiya, şûştina îhrama, ya jî ji ber ku çûye Mekkeyê xwe dişoyî, ew delaletî ser ferhê dikî, ser kêfxweşiyê dikî û hine wî windabûyî hebin, dost newî, ehl newî, xerîb zû de hev nedîtibin wê hevdu bînin. Û deynê wî jî hebin wê deynê xwe jî eda kî. Wela xewneke xweş e bi Xwedê. Belê. Eynî wilo ya ê ku ji bo rejima şetên jî xwe bişoyî. Ew jî kê şîrova wê jî wilo yanî îhtiyacê wê hebin wê tamîn bibî. Wê bi dostê xwe re hevdîtinekê çêbî, deynê wî hebin wê deynê xwe qeda bikî. Û şûşna tewafê jî. Hinek halo bêjin dibêna wela ê go bibînî di xew de gewa wê şûşna Recima şeytan dikî. Ne sinet e însan ku şeytan recim kir xwe bişoy. Vêca di xew de bibînî gewa wî ji ber ku şeytan recimandiye xwe dişoyî ew çi ya dibê ew însan wê zora dijminê xwe bibî. A vêca şûşina ji bo tewafê yan ji ber ku Kabe tewaf kiriya Di xew de dibînî xwe dişoy. Ji ber ku Kabe tewaf kiriye, kitêb dibêjî sineta piştî tewafa Kabe jî yek xwe bişoy. Ew dibe ew însan wê telba rizqê xwe kî û wê kevî xizmeta mezin a milûka wê halê wî xweş bî. A. Bê ku bibînî di xew de xwe dişoy û ti cilê wî cilê wî jî ne nû a. Ê ku bînî di xew de gawî xwe dişoy û cil ne nû li xwe dikî. Di xew de yê bibînî xwe bişoy Piştî şûştinê cine nû li xwe dikî. Di ew însanê goyê xewnê bibînî, eger nexweş bî wê şîfa bibî. Deynê wî hebî wê xwedê deynê wî qeda kî. Di hepsê de bî ji hepsê derkevî. A qehrê wî hebin wê qehrê wî biferikin. Eger ê wilo Hec nekiribî jî wê hecê bikî. Feqîr bî wê dolemend bibî. Tacir bî wê ticaretiya xwe de gelkî kar bikî. Belê wê Xwedê Teala comerdiya xwe li ser bikî. Eger mezûr bî Yan ji meqamekî xwe felan ezil bûbî wê vegerî meqamê xwe. Belê. Ji xeynî wê na jî guhdarên hêja însanik di xew de bibînî însan di xew de bibînî gavê weke Eyûb pêxember xwe şûştiye. Ew çiya û cina nû xwe kiriya. Xwedê Teala wê ehlê wî, xwediyê wî, zarokê wî, malê wî hemûçikî lê vegerênî. Çi tiştê ku ji dest çûye wê werî destê wî na. Ê ku bibînî di xew de xwe dişoyî Û ema cilal xwe nakî. Xwe dişoy cilal xwe nakî. Ew çi ye? Wê siqintiyê wî hemê wî na, derdê wî na wê herin. A wê bedena wî jî saxlem bî. A vêca ê ku bibînî di xew de xwe bişoyî û cile wilo qetahî li xwe bikî çi ye? A wê siqintiyê wî na, qehrê wî na ferikin. Ema wê feqîr bî. Wê feqîr bî. Ê ku bibînî gawa wî xusla xwe hemû bi xweşikayî kir bi temametî. Û teyemûm negirt ew însan Wê kevî xweşîke mezin. Ê got bibînî di xew de xwe dikî hews xwe dikî quleteynê xwe dikî hews xwe dişoyî ew çi ya dibê ê got bibînî gawa wî di hewza xwe dişoyî di quleteynê de Azib bî wê bizewicî. A wê pîreke baş re bizewicî. Êgo bîn di xew de gayê xwe dişoyî û destmêj dikî ew însan çi tiştê bixwazî wê bi ser kevî. Li hember wî tiştî wê bi ser kevî. Ê got bibînî di xew de, ê di xew de bibînî, ê got di xew de bibînî, gawa wî bi ava germ xwe dişoyî, bi qasî germbûna wê avê wê hebikî qehr jê re çêbîyî. Vexwarina ava germ çi ye di xew de? Ne xewneke baş e. Ne xewneke baş e. Belê. Ê got bibînî di xew de yanî jin bibînî di xew de ya jî kê însanek bibînî jinek xwe dişoyî ema wê nas nakî a wê baran werî. Însan bibînî di xew de ya jinik xwe dişoyî wê jinê jî nas nakî wê ji azmana baran werî. Ya jî kê û nabeyna wî însana de wê hijêkirineke xweşik çêbibî. Xusûmet di nabeyna wî hîna de hebî wê ew xusûmet rabî. Û ê got bînî di xew de gawa wî pîreke mecûr xwe dişoyî ew însan tişta got tirsî ji wî tiştî xelas bî. Ê got bîn di xew de gawa wî devê xwe, diranê xwe bi sabûnê dişoyî çiya ew însan deynê wî hebin wê deynê xwe eda bikî. Hemê wî, qehrê wî, siqintiyê wî wê tune bibin. Ê got bibînî gawa wî destê xwe dişoyî û cila li xwe dikî wê dînê wî baş bî wê em lê dînê xwe pêk bînî. Ê got bibînî di xew de gawa wî cila wî zer in û dişoyî wê ji nexweşiya xelas bî. Halo dibêjin şûştina di xewnê de dîtina şûştina cila delaletî ser wefakirina deyna dike yanî wê deynê xwe bidî û wê li ser gelek tişta wê elimî gelek tişta yanî tiştin hene ku nizanî fêm nakî wê wa tişta fêm jî bikî. Ego bînî di xewdegawê miriya dişoy çiya, dîtina di xewnê de dîtina şuştina miriya delaletkî dîsa ku wê deynê wî hebin wê deynê xwe bidî. A Ego bînî ga î miriya bi xwe xwe dişoyî wê ji siqintiyê dinya ji qehrê dinyayê teva xelas bibî wî. Û wê halê wî na rewşa wî na wê be guhertin bi ber rewşeke hê jî ya ku tê de baştir. Belê. Zarwê wî malê wî wê zêde bibin. Belê. Ê got bibînî gawa wî însanekî dişoyî, di xewnê de însanekî dişoyî, zilamekî, merovekî dişoyî. Ew çi ya? Ew însan wê li ser destê wî na gelek însan werin serê, werin ser hidayetê. Ê got bînî di xew de Gawa wî yekî mirî jê re dibêjî cilê min bişo. Di xew de yekî mirî jê re dibêjî cilê min bişo. Ew çi ya? Ew însan îhtiyaca wî bal Xwedê û dua heye. Û bera sedeqa bidî belê wê ji zulmê jî xelas bî. Ê ku vêce di xew de bînî ku. Yekî me jî dibê were ji min re were min bişo ew jî diçî wî mirî dişoyî wê ser destê wî na gelek tişt çêbibin. Ser destê wî na îhtiyaca însan e wê bê tamînkirin. Belê bi xêr û xweşî bimênin. Guhdarên hêja bernama me ya xewna îro jî heta vê derê. Xewnê xweş, şevê xweş, xewnê xweş, şevê xweş û xewa xweş. Hemû ê we bin û ji we re bin înşallah.